Girtina nûçegihanê Arkê Berzan Hesên ketiye di roja xwe ya şeşan de û hîn çarenivîsa wî nediyar e û PYD di siyasetên xwe yên girtin û revandinê de berdewam e. Di roja sêzdeyê vê mehê demjimêr 12 roj gropek ji çekdarên PYD baskêpekekê li Kurdistana Sûriyê nûçegihanê Arkê Berzan Hesên ji nava bajarê Rimelan revandin û berev cihek nediyar ve li gel otomobîla wê birin. Berzan berî niha jî du caran hatibû girtin ji aliyê çekdarên PYD ve paşî serbest hatibû berdan. Nûçegihanê Arkê Berzan Hesên di meha borî de seredana Başûrê Kurdistanê kiribû ji bo karekî xwe û di nehê meha Nîsana borî de xwast vegere Rojavayê Kurdistanê lê çekdarên PYD li dergehê Sêmalka ew car dîn ji bo Başûrê Kurdistanê vegerandin û rê nedanê vegere mala xwe li Girkêlegê. Berzan Hesên di sala 1975 de li Girkêlegê jî dayîk bûye û babê 4 zarokan e û ji ber karê wî rojnamavanî gelek caran rastîgef û astengiyan hatiye ji aliyê çekdarên bi ser PYD ve ku berî niha jî ziyan gihandibûn otomobîla wî û li ser dîwarê mala wî gotinên xirab û gef lê xwaribû. Li Kurdistana Sûriyê piştî ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD baskêpekekê bi hemahengî li gel rejîmê milîsiyên çekdar ava kirin û dest danîn li ser Rojavayê Kurdistanê bi darê zorê bi dehan rojnamavan û çalakvanên Kurd ji aliyê milîsên nû ve hatine kuştin û revandin û eşkence kirin û jiyana siyasî û rojnamavanî bin pê kirin û tenê dezgehên ragihandinê yên bi ser PYD û siyasetên wê yê li dijî gelê Kurd û projeya netewî karê rojnamavaniyê dorî rastî û mirovahiyê dikin.